Ser jiyana Şehîd Gulê Selmo dixwazim vê bibêm. Şehîd Gulê Selmo cîranê min bî û min re nas dikir. Însanekî pak bî, însanekî rind bî, însanekî cîranî xwe re berî giya pir însanekî rind bî, pak bî, kîbar bî. Piştre di nav rêxistinê ser karî xwe bî. Yanî em bi xwe ecêb dimam. Me pir cara vê re deng dikir, min digot heval gel tu çûka ne yanî karî xwe malbetî û ê xwe şoreşî. Digot heval min ji xwe re bernamej dînayî, digot karê min şoreşî pîşîgî daye û rixmî zirûfê wê di mal de hevjîn û der te berê yanî ne wekî niha bî pirsgirêk hebî, zehmetî jî di kar de hebî bes rixmî wê li ser karî xwe bî di wextê de û bi milet re bi cîrana re di nav her însanekî de Pir rind bî û hema her kesek jî zane ew însana zarokê wê tine bîn. Me vê re digot yanî tu vê karî dikê zarokê te tine ne. Li pîşî min yanî zarokê min du du sisê bîn. Pir cara digot ma ez kê çi bikim zaroka. Ma hevnagî ne zarokê min in e. Ji ber wê jî roja şehadeta wê hemû gelê Şêxmeqsûdgî rabî ser piya. Li eno giya vê re digot dayika me ye û bî dayika giya jî. Gulê Selmo rojekê heştê Azarê bî, berî şehadeta wê bî. Sata şehadeta wê mabînê heştê Azarê û Newrozê de bî. Min telefon dest xwe kir, min teswîr dikir heştê Azarê berê qedexe bî. Hinek jina ku me teswîr meke, heta naka cesaretê wê pê çavê min e û ez dibêm kêşke û yerê la hew telefona heta naka heba hew meqtea Me diyarî kira dema elemê kesk û sûr û zer li ba dike û ban dike jin jiyan e û bijî Serok Apo yanî heta rojê hirû di elfên û yanî salê 2002 de bî hew miqteha li pê çavê min e. Kar xebat dikir, mesela alî karê kom dikir, mal vedikirin, li her qopîkê dixist. Digot vê gelo gelê min e, gerek e ez xwedî li vê gelî derêm. Em ax xwedan ax bin, xwedan welat bin, xwedan ew bin, rêxistin bin. Kar xebat dikir Gulê Selmo. Digot zarokê min tune ne, digot vê mileta kenî zarokê vî miletî gê ê min in e. Û bi rastî jî di hundir Şêxmeqsûd de piştgirî hevalê xwe kir, hevalê gênde tenzîm çêdikir. Robî ki bikuştano xwe çekir pîşê hevalê xwe qurşîn vi derê sêre xistin û sêro misteşfê de ma piştî wê me bir gundî wan merasîme ew kir. Lê wekî gel gel wek çirûskek yekemîn di Şêxmeqsûd de hat çêkirin wek burkanekî milet Fecirî. Yanî wextê teziyê, wextê pîşê misteşfê bi sedhezaro milet kom bî, xwedî li gulê Selmo derket. Û zarok bûn. Bersivdayîne li hemberî çeteyên DAIŞ'ê, bersivdayîne li hemberî hovîtiyek ku mirovatiyê nas nakin, rêxistinkirina jinan, paristina cewherî wê bibe bersivekî û misogerkirina azadiyê.